Hevdemî bilindbûna dengê leşkerî yê Tirkiyê li dijî YPG û gefên wê ji bo derbasbûna rojhilatê Çemê Furatê û navçeyên Kurdistanî, Amerîka hewla hêminkirina rewşê dide û hewla navbînkariyeke di navbera Tirkiye û aliyên Kurdistana Sûriyê dike. Ji ber ku Amerîka pêdivî bi hêzekî heye li Kurdistana Sûriyê li dijî DAIŞ'ê şer bike û hem jî bingehên wê biparêze û sinorê Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyê biparêze, lewma Amerîka derbasbûna pêşmergeyên Roj mîna çareseriyekê ji vê krîzê re dibîne. Li gorî ajansa BasNews bilav kiriye îro Amerîka çareseriyeke di navbera Tirkiye û PYD û YPG ku baskê PKK yên siyasî û leşkerî ne li Sûriyê dibîne. Ji ber ku Tirkiye dixwaze rojhilatê Çemê Firatê dagîr bike û PKK jî dibêje em ê ji Dêra Zorê bikişin û li hember Tirkiyê şer bikin, jêderê got Amerîka dê pêşmergeyên Roj mîna çareseriyekê derbasî Rojavayê Kurdistanê bike û parastina sinûr û navçeyên sinûrî yên Başûr û Tirkiyê yên ku PYD îro kontrol kiriye bike. Ji xwe berê jî Herêma Kurdistanê ji aliyê xwe ve daxwaza vegera van pêşmergan ji bo cih û warê wan kiribûn lê PKK razî nebû. Jêderê eşkere kir ku eger heye bi hezaran ji pêşmergeyên Roj yê ku niha li Herêma Kurdistanê dimînin û perwerde dibin li ser sinûrê di navbera Tirkiye û Kurdistana Sûriyê ango ku navçeyên di bin kontrola YPG'ê de bilav bibin û bi piştevanî ji Amerîka. Ev yek jî dê Amerîka mîna çareseriyekê û nizmkirina asta tewettirê û gotara şerxweşkirinê di navbera Tirkiye û YPG'ê de bikar bîne. Jêderê her wisa serbar kir ku eger heye di çend demijmêrên bê yan rojên bê de beşê yekem ji pêşmergeyên Roj ku ji 400 pêşmergeyê leşkerê Roj pêk tê li ser sinûrê di navbera Tirkiye û Kurdistana Sûriyê li rojhilatê Çemê Firatê bi piştevaniya Amerîka û rezemendiya Tirkiyê bila bibin û kontrola navçeyê bikin. Hejmara pêşmergeyên ku derbasî Kurdistana Sûriyê bibin, li gorî jêderên ragihandinê zêdetirî 8000 pêşmergeye û hemû alav û pêdivî û çekên xwe ve amade ne. Hêza pêşmergeyên Roj ava bûye ji ciwanên Kurdên Sûriyê yên ku ji artêşa rejîma Esed cuda bûne piştî serhildana şoreşa Sûriyê û li ser destê xebîrên biyanî û Ewropî û li jêr çavdêriya Wezareta Pêşmergeya Herêma Kurdistanê hatibûn perwerdekirin û beşdarî gelek şerên li dijî rêxistina terorî DAIŞ'ê li Herêma Kurdistanê kirin û dastan tomar kirin mîna dastana Eyn Îwis û Pirdê. Xan Recep Arege. Ji aliyê xwe ve PYD ku hevalbend e bi hêzên Erebî di çarçoveya Hêzên Sûriya Demokrat ve vegera Pêşmergeyên Roj red dikin û razî nabin Pêşmergeyên Roj vegerin welatê xwe li Kurdistana Sûriyê û berevaniyê di ber xaka xwe û miletê xwe de bikin. Jêderê da zanîn ku derbasbûna Pêşmergeyên Roj û bilavbûna wan li ser sinûrê navbera Tirkiye û Kurdistana Sûriyê û bi piştevaniya Amerîka tê wê wateyê ku çi hinceta pêşiya Tirkiyê nehêle ku êrîşî Kurdistana Sûriyê bikin ku dibêje PKK nêzîkî sinûrê wê ye û metirsiyê li ser welatê Tirkiyê dirust dike. Berê jî Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan tekez kiribû ku dê va çend rojan de hilmeteke leşkerî bibe ser rojhilatê Çemê Furatê û şerê PKK û PYD'ê li wir bike.